Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 22. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 275. An Abdillahi radiyallahu anhu qal, İnna Allah Teala qasama beynekum ahlakakum kema qasama beynekum erzaqakum. Ji Abdullah hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî got, İnna Allah Teala qasama beynekum ahlakakum kema qasama beynekum erzaqakum. Xwedê Teala Xwedê Xwedayê Teala çawa rizqê hewe li nav hewe de bilav kiye. Yani herêkê rizqê hewe teyîn kiye welî exlaqê hewe jî nav hewe de bilav kiye. Exlaqê ma jî weke rizqê ma ye. Ve inna Allah Teala yu'til male men ehebbe ve men la yuhibbu. Xwedê malê dinê dide her kesê. Yê hez jî jî bike, yê hez jî neke jî. Yanî çi hez jî bike û çi hez jî neke, Xwedê malê dinê dide her kesê. Mesela daye Firewn, daye Qarûn vesaire. Yanî ne lazim e illah însanê Xwedê hecîkirî mal diditê. Ve la yu'til îmane illa men yuhibbu. Lê belê îmanê inceq dike nasîbê yê hecî bike. Hecê hecê hecî bike îmanê dike nasîbê wî. Femen zanne bil mali en yunfiqehu. Kî kundîtkê kundîtkê bike ku malê xwe rêya xêrê de xerc bike. Yanî destê wî neçe malê wî ku li rêya xêrê de xerc bike. Li vê noqtê de kund be. Û we xafel eduwe en yucahidehu. Ji dijmin bitirsî ku biçe cîhadê. Yanî bitirsî û neçe cîhadê. We habe leyle en yukabidehu. Te'ba îbadetê şêvê çevê wî nebire ku şêv rabe taet û îbadetê Xwedê bike. Felyukthir min qewlî la îlahe îllallah we subhanallah welhamdulillah wellahu ekber. Bila gele gele va kelîmeyên mubarek tekrar bike, bêje ji xwe re, La îlahe îllallah, subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber. Bila va kelîma, va cumla ji xwe re tekrar bike. Yanî xêra wa mesela xêra înfaqa ne ya farz, mesela zekata farz an fitra wacib an mesela cîhada farz na, yanî ya nafîle ya yanî ne farzul eyn, ne farz ew na lê belê xêra wan tişte de ji ber ev e her çi ji ber xêra wa va yanî gelê gelê bijî la îlahe îllallah subhanallah welhamdulillah wela welhamdulillah wela wallahu ekber va tekrar bike yê xêra mucahida xêra Ew ên şêv rabin taetê Xwedê bikin û xêra munfiqa ew ê ku malê xwe rêya xêrê de înfaq dikin yê û hinkî xêra wa xêrê bêje re. Yanî erzan û rehet û bê rîsk we jî tune, bê rîsk, bê tehlûke jî. Xwişk û birayên delal der serê hedîsa de îştexalîkê derbas bî, çawa rizqê hewe teqsîm kiriye li ser hewe, teyîn kiriye, welê exlaqê hewe jî teyîn kiriye. Exlaq çi ye? Exlaq yanî mîzac e, karakter e. Yanî Xwedê Teala her kesê mîzacek daye. Hin mesela hişk in, hin nerm in, hin yanî her kesê Xwedê mîzacek kiriye nesîbê wî lê belê Ew mîzac li rêya qenciyê de bê kanalîzekirin, yanî bê sewq û îdarekirin, wê heç ku ava li bestê de biçe an rû de biçe, vêca mo pêşiya wê bigire, berê wê bide zireetê, berê wê bide pê aşê xwe bigerîne, bê bê elektrîka xwe îstihsal bike û bîne wicûdê. Exlaq jî weliya Xwedê her kesê exlaqêk spehî da, exlaqêk dayê. Mesela ew ça weke maka fatrûmê. Mesela em bêjî beranî an em bêjî maka mêwê jê re dibêjin yanî ew ji navê kêwe heye. Vêca Xwedê ala her kesê tiştek dayê, vêca însan wê fatrûm dike. Yanî wê exlaqê xwe, ew ê ku Xwedê dayê, an rêya qenciyê de kanalîze dike, sewq û îdare dike, an rêya şerrê û neqenciyê de. Mesela Îmamê Umer însanek hişk bî. Û bê tawîz bî, tawîz nada. Lê rebe ew kirbî Îmamê Elî zelamek bi zarav bî, bi ceger bî, ew vêca kirbî xizmeta dînê Xwedê da. Îmamê Osman zelamek helîm bî û merd bî, vêca ew exlaqê xwe li rêya Xwedê da qenalîze dikira, berê wê rêyê de sewq û îdare dikira. Mana vê ev e. Ne ku her kesê exlaqê min nexweş e, Xwedê ev exlaq nexweş daye min, na. Yanî her kesê mîzacik ya wa tamik ya exlaqê wa cuda cuda ye, lê belê lazim e wê bêxe li rêya îslamê de serf bike, rêya îslamê de qenalîze bike û sewq û îdare bike. Belê. Babu sexawetin nefsî, derheqê fedakariyê de ye, sexawetun nefs, yanî merdîtiya nefsê ye, yanî mû fedakar be, mû yanî her çi li rêya qencê de her biçe pêş, biçe pêşiya hovelê xwe. Hedîsa 276ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Leysel ghina an kethretil aradi welakinnel ghina ghinen nefsî. Dewlemendî ne bi malê dinê ye. Dewlemendî ne bi malê ne bi malê dinê dinê ye. Lê belê dewlemendî dewlemendiya nefsê ye. Yanî çavê mo tîr be. Ha, yanî welewkê mo ne gele zengîn jî be, vêca mo çavtîr be, sexawetun nefs. Yanî mo mo çavtîr be, çavê mo ne birçî be, ne li malê kesê be, esil dewlemendî ev e. Welî mesela mu hindi jî hebe, lê belê wextê ketiye derbê, ketiye terafê ma xêr kirin, mu xêrê nebûrîne, mu xêrê bike, esil dewlemendî ev e. Dewlemendî ne bi malê zêde ye. Hedîsa 277, An Enes radiyallahu anhu qal, Xedemtu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme eşre sinîne, Enes dibêje me deh sala xizmeta Pêxemberê Xwedê kir, fema qale lî uffin qettu, qet rojkê tinê jî negot me uff ev çi ev çi bî te kir ya Enes? Negot me. Wa ma qale lî li şey'in lem ef'elhu ela kunte fe'eltehu. Ji bo tişta ku min nekirî nega xwezî te kiribiya, te çira nekir? Wela li şey'in fe'eltuhu lima fe'eltehu. Ji bo tişta ku min kirî jî nega te çira kir, te çira ev hûçe kir? Negot me. Welê exlaqê Pêxemberê Xwedê Xwedê xweş bî, fedakar bî. Yanî ji xwe yanî ji ji xwe dikir kêmahî Pêxemberê Xwedê di qena dilê hovalê wî insana neşkihê. Belê. An Enes ibn Malik radiyallahu anhu, hedîsa 278ê, dîsa ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kane Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme rehîmen, Pêxemberê Xwedê ev dilovîn bî, dilovan bî, rehîm bî, merhemeta wî pir bî, rehma wî pir bî. Ve kane la ye'tîhe ehedun îlla we'edehu ve enceze we'de ve enceze lehu în kane indehu ve uqîmet ha yek behto cem Pêxemberê Xwedê mehtaciyeke xwe jê bixwesta eger yanî lik hebûya yê bida. Yanî eger nik hebûya lê yê bida yê bidayê û eger nebûya yê we'd bikira. Yê bigota niho nîne Tamam, ez ê paşê were ez ê bidim te. Îlla we'edehu yanî yê we'd bikira eger nik nebûya û we enceze lehu în kane indehu eger nik hebûya li cih de jî mehtaco wî tanî cê ew mehtaco wî didayê. We uqimet salatu we caehu a'rabiyun tam qameta mêjê hat kirin yanî muezin qamet kir yanî pêxemberê Xwedê rabe deqana pêşiya însanan mêj bike. Bibe îmam. Li mescida xwe de, mescida nebewî de, we caehu e'rabiyun hingê bedewîk ereb, erebik, erebê bedewiyê kûçel hat cem pêxemberê Xwedê wê nav cemaetê de, feexeze bi thewbeyhi cilê pêxemberê Xwedê re girt, gumlekê wî re girt, feqale innema baqiye min haceti yesiretun, mehtacîk ya min a, ya Resûlê Xwedê pişkê muhletê bide, mehtacîk ya min a biçûk heye, We exafu en we exafu ensaha Ez ditirsim ez ji bîr bikim. Heta tu mêj bikî, mêja te dirêj e û belkî ez ji bîr bikim, nuhu mehtacê min bêne, bîne cih. Feqame me'ehu heta ferexe min hacetî. Pêxemberê Xwedê pê re çû, ew mehtacê wî çi bî anî cih, çû ji mala xwe ku çi bî jê re anî dayê û thumme eqbele fesalla. Piştîngê hat û nimêj kir. Yanî ew qo musamehesiz, ew qo bêsebir bî, Milê xwe pêxemberê Xwedê re kir, bi cilkê wî re kir, got Resûlê Xwedê wela heta tu mêj bikê ji bîra min biçe. Nuhu mehtaciya min bîne cih. Pêxemberê Xwedê negot ku ma qey qiyamet rabiye, ez ê nimêj kem, ê nimêj kî nîko ez ê biçim na. Çû mehtacî wî. Malê me mala pêxemberê Xwedê jî nîzîk bî, çû ku çi mehtacîya wî hebî anî jê re dayê, got temam. Û nîko dest mêja xwe kir, mêja xwe kir. Ev xwe pêxemberê Xwedê yanî mutehemil bî, sabirker bî. Hedîsa 279ê, 279ê, An Cabir radiyallahu anhu qal, Ma su'ile n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme şey'en feqale la. Ti ca min nedîtiye tiştê ji pêxemberê Xwedê hatiye xwestin û wî gotî na. Na goto na. Yanî hebiyo dido. Nebiyo paşê keto desta de goto filan wextê were. Û yan jî sehabiyê xwe deyn dikira jê yanî deyn dikira didoyê. Yanî ti coş negoto na. Efendim ma suîle pêxember tişt ji pêxemberê Xwedê nehte xwestin û vêca wî gotî na. Hedîsa 280. An Abdillah ibn Zubeyr radiyallahu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Zubeyr hatiye neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje, Ma ra'eytu imra'eteyn ma ra'eytu imra'eteyni ecwede min Aişete we Esmae. Me ti jin ji Aîşê we Esmayê, Aîşe jina Pêxemberê Xwedê ye, diya me Aîşe, Esma jî keça Ebûbekirê Sidîq e. Xweha Aîşe ye lê belê jina Zubeyr e. Zubeyrê kurê Ewam, ew jî sehabeyekî mezin e, jina wî ye. Yanî her du jî keçe Ebûbekir e. Min ji we her diko merdtir, comerttir min jin nedîne. Lê belê wecûdehuma muxtelîfun, lê belê merdîtiya wa jey cida bî, ne wey hev bî. Merdîtiya wa her diko ne wey hev bî. Emma Aîşetu fekanet tecme'u şey'a île şey'i hetta îza kane ictema'a indeha qesemet. Ayşe hûlî bî. Yanî tiştê keta desta dida hev, dida hev, dida hev heta yanî piçkê diciva û vêca nîko bilav kira ensano, mehtaco bilav kira. Hemû cih de heçî keta desta da cih de nada. Piçkê danî ser hev, danî ser hev û jû rojkê de corkê de bilav kir ser muhtaca. Wa emma Esma fekanet la tumsîku şey'en li ghedin. Lê Esma xweha wê keça ew jî keça Ebû Bekir e, yanî ti tişt nahişta sibehî. Çi behto keto desta da, cih da dida muhtaca, cih da bilav dikir. Ew xwe merd bî. Xwedê me jî ji we hesab ke. Xwedê me jî ji we merda hesab ke. Merdîtî tiştê gelê gelê muhîm e, gelê gelê bi qîmet e. Yanî çiqlê cinetê ye, tayê cinetê ye. Heçî wî çiqlê bernede, çiqlê merdîtiyê bernede, cûmert be, Ew ê ew comerdê wî bi cinetê gundîtî jî bêxêrî jî çiqliş cehnimê ye, heçî wî çiqlê bigire Xwedê neke aqîbeta wî cehneme ceheneme ye û agere Xwedê me ji wê muhafize bike. Babu Şuhî, derheqê gundbînê de, gund şuh, bêxêrî, gundbînî, kinûjî derheqê vê de ye. Hedîsa 281ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, La yectemi'u gubarun fî sebîlillâhi ve duxanu cehenneme fî cewfi ebdin ebeda. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Tûza, tûz û xubara rêya cîhadê de, rêya cîhadê û agirê cehnimê singê eftiyê de nakî hev. Yanî yek çabe seferê, çabe cîhadê ji bo xizmeta dînê Îslamê, ji bo xizmeta dînê Îslamê çabe seferê û ji bo dawetkê, ji bo teblîxkê, ji bo cîhadkê, herbkê car mesela mesela carna vê car malime tûz Belê tûz xubar hebî rê malime neb ereba çon neb tiştê welê vêca ew tûz xubar vêca kelbe ne tenefus kê bi kelbi cegera wî de kelbi singê wî de vêca ew tûz û agirê cehenemê li singê ens mirovî de mu'minî de nakî hev ew ensan naşi cehenemê. Wela yectemi'u şuhhu wel îmanu fî qelbi ebdin ebeda Bêxîrî, kinûjî û kundîtî û îman qet'îyen singê însankê de nakî hev. Yanî kinûj be, bêxêr be, bêxêr kund be ew îman li qelbê wî de nasekine. Xwedê muhafiza bike ew ê belkî muhtemel e bêîman bimire. Xwedê muhafiza bike. Yanî îmana kamil û ew kinûjî nakîn hev. Tiştê gelek tehlûke Xwedê me muhafiza bike înşallah. Hedîsa 283. An Abdullah ibn Rabi'ate qal, Kunna culusan inde Abdullahi fezekeru raculen fezekeru min huluqihi feqale Abdullah, Eraeytum lew qeta'tum re'sehu ekuntum testati'une? Neyse em ê dewam bikî, em heta vê tercüme bikî. Ji Abdullahê kurê Rabîa hatiye neqilkirin, dibêje, Em lik Abdullah rûniştibî. Her wiha Abdullahê kurê Umer e, an Abdullahê kurê Emrê kurê As e, Abdullah. Em lik wî rûniştibî, fezukira racule, fezekeru raculen. Vêca ew ê ehlê meclisê behsa zelamkê kirin. Fezekeru min xuluqî, got exlaqê wî hûliye, hûliye. Yanî exlaqê wî her wiha xweş e. Feqale Abdullah, Abdullah got, yanî reîsê meclisê got kî Abdullah, Eraeytum lew qeta'tum re'sehu ekuntum testati'une en tu'iduhu, Gelo hûn serê wî jî bikî, hûn ê kar bî dîsa îade bikî, dîsa wî serê wî pêva dênî, yanî ez serê hewa jê kir, hûn karî dîsa pêva dênî? Qalû la, gotin nexêr. Qale, feyeduhu, feyedehu, gelo destê wî hûn jê bikî, hûn ê kar bi pîva dênî? La, qalû la. Qale, fericlehu, gelo lîngê wî hûn jê bikî, hûn ê kar bi pîva dênî? Qalû la, qale, feinnekum la testati'ûne en tuxeyyirû xuluqehu hetta tuxeyyirû xelqehu. Exlaq jî hûn ye. Hûn nikarî exlaqê mirovekê biguherî, Ma qey hûn karî xulqiyeta wî yanî ezayên bedenê wî biguherî, rûyê wî kir rûyê de, destê wî kir destê de an destê wî jî vekir pêva dîsa pêva denî na, destê yekî di pêva denî ma hûn karî wê na. Yanî exlaq jî were. Exlaq jî nayê guherîn. Mesela çawa ma qey hûn karî maka fetrîma karçînê û bikî ya sîvê, ya sîvê bikî beyf mesela. Yanî ev tişt zehmet e belkî nemumkin be. Hina mustesna exlaq jî were. Rebbil Alemin her yekê exlaqêk daye, wija însan wê exlaqê fetrîm dike gora eqîda xwe, gora urf û adetên xwe, gora perwerdehiya xwe, wija ew exlaqê xwe ew qenalîze dike çil rêya qencê çil rêya neqencê weke dora fetrîm bê fetrîmkirin. Beraniyê û tortorkê jî ev mesela ew bina mêwê ya nehtê hûjê re bijin tortorêk cem me nikme. An jî mesela ova bestê de diherike. Ma tu kariye mesela bijî bila av neyê. Na, yê bê. Lê belê ew ove her bê ka tama wê, rengê wê çi bibe tu berê wê bidî katebkî, berê wê bidî ziraetê, berê wê bidî elektrîkê, berê wê bidî ser aşê avê, ka tu çi çêkî. Yanî însan vica wê çêdike. Belê, Inne nutfete letesteqirru fi'r-rehimi erb'îne leyleten thumme tenhediru demen nutfe, yanî ava bavikî û ew avka dayikê li zikê dayikê de 40 roja disekine heta dieqide, heta dieqide, thumme tenhediru demen piştîngê digerî xwîn, ew nutfe, ew dilûpa avê dibe xwîn, thumme tekûnu elaqeten piştîngê dibe eleqe, eleqe yanî ew cerga xwînê, cerg, thumme tekûnu mudxeten piştîngê dibe çînîkê goşt, thumme yeb'athullahu meleken piştîngê Xwedê melaîketê rê dike, feyektubu rizqehu, rizqê wî dinivîse ku çiqa rizqê wî heye ta yanî tayînata wî, erzaqê wî dinivîse ku çi bixwe, çi nexwe yanî hemû dinivîse ku çi yanî we xuluqehu exlaqê wî jî dinivîse ka karakterê wî yê çi be, exlaqê wî çi be û we şeqiyen ew seîden ku yê bextreş be yan jî bextispî be. Yanî yê qenc be yê neqenc be. Lê belê ev ê niha hinek goro kiryara însanî ye. Ne ku mesela ew mehkûmê mehkûmê bi we ye. Mehkûme goya yanî ko ço be welî te nivîsandin yanî ço yanî ço bi welî yê te nivîs ne ku Xwedê welî nivîse ew mecbûrê wê qase ye. Belê. Hedîsa nexêr. Hedîsa 284ê. Babu husnil xuluqî îza fequhu. Derheqê exlaqê Spehî daye wextê însan alim be, wextê însan dînê xwe nas be, dînnas be. Ne cahilê dînê xwe be. Mesela tedî me got exlaq weke fatrîme ye, weke ova bestê ye, vêca ew destê mo de ye. Mo wê çi aşiyê, çi fatrîmê lî bike û yan jî ov vê berê wê bide çi, berê wê bide kû derê. Tu karî berdî bestê jî, tu karî berdî çalekê jî, tu karî berdî. Li ser erd welî erdê xwe de qana erd bibe bataqliq bibe hez. Dikorî welî jî çêkî bije exlaq jî welî ye. Min karin rêya qencê do jî îstimal bike rêya neqencê do jî îstimal bike. Weke şîrekê ye weke kêrîkê ye. Mesela kêrîk, kêrkomo tîş, kotkuh lê belê min kore keyfa xwe îstimal bike. Şîrê ma jî welî ye. Dikorî hemberî kofra jî îstimal bikî, dikorî hemberê birayê xwe yê misilman jî îstimal bikî. Ew bi destê ma de ye. Vijo çi qencî çi neqencî. Vijo exlaqê spehî lê belê bi şertê ku dînê xwe dînnas be, feqîh be. Yanî dînê xwe belê hûr hûr dînê xwe binase. Hedîsa 284ê An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji raz be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Inner-recule leyudriku bi husnî xuluqihî derecetel-qaîmî bil-leyl, Însan bi exlaqê xwe yê spehî dikê dereca wayên ku şêv radibin taet dikin, tehecuda dikin, her şêv radibin taet dikin, îbadetê Xwedê dikin, veca însan bi exlaqê xwe yê spehî digihî dereca wayên hûlî. Digel ku şêv ranabe ji xeynî taetê ferz ew cuda ye, ew ew her dibe bê kirin. Lê belê welew kî yên din neke jî, Yanî nê neyê ferz. Rana bi şêv taet neke jî bi exlaqê xwe yê xweş digihî dereca wayên şêv radibin taet dikin, tehecuda dikin. Hedîsa 285ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Semi'tu Ebel Qasimî sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Ebû Hureyre hate neqetî dibêje, Xwedê jê razî be mij Ebûl Qasim, bavê Qasim, pêxemberê Xwedê, mi jî seh kir, yeqûlû hûlî digota, Xeyrukum îslamen ehasinukum exlaqen îza fequhu. Yanî heçî misil yanî kî ye misilmanê herî baş, misilmanê herî spehî, misilmaniya wî herî spehî kî ye? Ew ê ku exlaqê wî herî spehî ye. Exlaqê wî herî herî qenc e, ew e misilmaniya wî jî herî qenc. Îza feqûh, bi şertê ku dînnas be, dînê xwe nas bike. Çimku ilim serdarê her tiştê ye. Yanî serê her tiştê ye. Tişt ti tişt bê ilim nabe, bê zanîn nabe. Mirovê cahil car heye kiryarên wî xirabî bi derheqê wî de. Dike dike lê belê ne bi usûla wê dike. Yanî derheqê aleyhê wî de jî bi yanî car heye. Lê belê divê ilim hebe, piştî ilim exlaqê xweş. Hedîsa 286ê An Thabit ibn Ubeyd qale, Ma ra'eytu ahadan ecelle îza celese ma'al qewmi we la efkehe fî beytihi min Zeyd ibn Thabitin. Thabitê Sabitê kurê Qe'e kurê Ubeyd hatiye neqilkirin, dibêje, Min ti kes Zeydê kurê Sabit bêhtir li nav insana de mu'teber, celîl, welî muhterem, hemî kes îhtiram wî bigire û welî welî heybet, bi hurmet, bi rêz, lê belê li mala xwe de jî henekçî, henekger. Mala xwe de wele efkehe fî beytin. Mala xwe de welî gelek henekker bî, nerm bî, bi zarokê xwe re henek dikir, bi jina xwe re henek dikirin. Lê belê wexta heta nav meclisê de heybeta wê hebî. Yanî îhtirama wê hebî, bi rêz bî. Ne ku welî sivik bî, ne esan welî sivik bî. Min ji wî ji vê noqteyê ji wî bêştir ti kes din nedîtke. Hedîsa 287ê An Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma qal, Suîlen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme eyyul edyani ehebbu îlallahi azze ve cel, Ji Îbni Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ji Pêxemberê Xwedê hûlî hat pirsîn, Kê kîjan dîn li nik Xwedê mehbûbtir e? Xwedê ji hemî dîna, ji hemî eqîda û kiryarên kiryarên dînî bêhtir hez kîjê kîjkê dike, qale el henîfîyetu semhetu. Tewhîda xalis û musamehe. Yanî welî nermî, welî dilfirehî, welî exlaqxweşî. Ha yanî ev tewhîda xalis el henîfîyetu semhe. Yanî misilmanê ev e. Xwişk û birayên delal, xwişk û birayên ezîz misilmanê ev e, tewhîda xalis e, mû ji xeynî Rebbil Alemîn. Koletiya evdîtiya ti bî kesê neke û mû musamehedar be, welê dilê ma fireh be û ji insana re yanî tişta qîb û eyb û qusîrê xelkê jî xweş bibîne yanî mû welê qewl eyb û qusîra xelkê nelêre sing fireh be, dil fireh be, çav fireh be, belê ha dînê ji hemiya mehbûbtir nik Xwedê dîndarî ha ev e. Hedîsa 288ê, An Ebdillahî ibn Emr radiyallahu anhuma qal, Ji Ebdullahê kurê Emr hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Erba'u xilalin îza u'tîtehunne fela yadurruke ma uzile anke mined-dunya. Çar xislet, çar tişt hene wextê bibin nesîbê te, wextê ew bi te de hebin, ji dinyayê çi ji destê te derketbe xem nake. Welokî tişt çi mabî mehrûm di vê dinyayê de qet xema wê nake, ne muhîm e. Lê belê bi şertê ku çar xislet bi te re hebin. Husnul xelîqetin, exlaqê xweş, exlaqê spehî, we efafu tu'metin, rizqê helal, we sidqu hedîthin, ştexaliya rast, we hifzu emanetin, muhafizekirina emanetî, xiyanetnekirina emanetî. Lê çar xislet hene. Ew bi te de hebin, bila heskê tu feqîrê dinyayê bî. Bila dinya çi çû bila biçe, muhîm ne gelê muhîm e, ew tu zengînê ji hemî zengîntir ayî. Exlaqê spehî, rizqê helal, efaf û tu'metin, luqma helal û sidq û hedîthin, ştexaliya rast vir nav re nebin û hifz û emanetin, muhafizekirina emanetî. Emanetê xwe muhafize bike. Xiyaneta emanetî neke. Însanek emîn be ins mirov. Hedîsa 289ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qalen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre dîsa hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Tedrûne ma ektheru ma yudxilun nar, Hûn zanî çi tişt e herî bêhtir însana rêdike cehenimê. Însana daxilî cehenimê dike. Çi tişt e? Hûn vê zanî? Qalû Allahu ve Rasûlû a'lemû. Gotin Xwedê û Pêxemberê wî cih çêtir zane. Qale El ecwefan. Di valahî hene. Di valahî. Di azayên vala hene li însanî de ew ecwefan, el ecwefan, el fercu wel femû. Haşa namîsa însanî û devê însanî. Haşa ferca însanî yanî haşa aletê tenasula însanî çi jin çi mêr û yanî şehweta însanî em bêjî û devê însanî. Însan bi devê xwe bêhtir çi cehnimê, bi fercê xwe yanî bi şehweta xwe bêhtir çi cehnimê. Yanî herî herî tişta herî herî berê însana dide cehnimê de tiştê wî ne, devê wî, ezma ezmanê wî, çi ezman û çi luqme helal û yanî dev, çi ezman û çi xwarin û fercê wî yanî şehweta wî. Wa ma ektheru ma yudxilul cennete, hûn zanî çi tiştê ji hemî tişta bêhtir çi tişt e, ji hemî tişta bêhtir berê însanî dide cennetê, însanî rê dike cennetê, layîqê cennetê dike, teqwellahî we husnul xuluq, teqwatiya Xwedê û exlaqê spehî. Teqwa, teqwa, teqwatiya Xwedê. Ne çi tişt e mana teqwatî? Mû xweş bê emriya Rebbil Alemîn vede, ji qedexeyên wî jî vede û ji û emrê wî pek bîne. Yanî îctinabul menahî, îmtisabul îmtisalul ewamîr we husnul xuluq. Exlaqê spehî. Teqwatiya Xwedê û exlaqê spehî ev hemî tişt, hemî tişta pêtir berê însanê di cenetê. Hedîsa 290ê. An Umm Derda qalet, ji Ummu Derda hate neqilkirin, qalet dibêje, Qame Ebu Derda leyleten yusallî. Ebu Derda yanî behsa mêrê xwe dike. Ebu Derda rojekê rabî mêj bike, şêvekê. Şêvekê rabî mêj bike, yanî taet bike û tehecuda bike. Feceale yebkî we yeqûl. Dest girî kir û hûlî got, girî ji xwe re hûlî got, Allahümme ehsente xelqî fehessin xuluqî. Ya Rabbî te xulqiyeta me, ser û berê me, wicûda min spehî çêkiriye, rûyê min, wicûda min spehî çêkiriye, Ya Rabbî exlaqê min jî spehî bike. Heta asbaha, heta sibe ev dua kir. Hûlî, Allahümme ehsente xelqî fehessin xuluqî. Allahümme ehsente xelqî fehessin xuluqî. Her û ev dua kir. Fequltu ya Eba Derda, ma kane duauke munzu leyleti illa fi husnil xuluq. Ez nêrim ji êvarê heta niho dua te sirf li mecala, mijara, exlaqê sibehî de ye. Ev çi tişte te dikî? Feqale ya Umme Derda, innel abdel muslime yuhsinu xuluquhu heta yudxilehu husnu xuluqihil cennete. Ya Umme Derda, yanî behsa kilfetê xwe, tijina xwe tiye welê sibehî vera diştexile, Were bije xanim evd, evdê misilman exlaqê xwe sibehî dike, sibehî dike heta ew exlaqê wî yê sibehî wî dibi cinetê. We yusî'u xuluqehu exlaqê xwe nex xirab dike, xirab dike heta yudxilehu su'u xuluqihi ennar heta ew exlaqê wî yê neqenc, nebaş Wî dibe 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 cehnimê. Wî dixir agirê cehnimê de. Wel ebdul muslimu yuğferu lehu ve huve naimun. Ebdê misilman xew de jî tê mexfîret kirin. Yanî ti tişt nekirî jî Xwedê wî efû dike, mexfîret dike, gunhê wî dixefirîne, jê têxe. Fequltu ya Eba Derda, keyfe yuğferu lehu ve huve naimun? Ya Ebû Derda ev çawa ne? Yanî çawa xew de jî gunhê wî bê kefirandin û bê efûkirin û bê xefirandin? Qale yequmu axuhu minel leyli, mesela birê wî yê misilman şêv rabe taetê, şêv rabe teheccuda, feyeteheccedu feyed'ullahe azze ve celle, vêca rabe teheccuda, taet bike û dua ji Xwedê re bike, feyestecîbu lehu, Xwedê jî dua wî qebîl bike, weyed'u li axîhî, ji birayê xwe yê misilman re jî dua bike, feyestecîbu lehu fîhî, Xwedê wî dua wî qebîl bike, eve bi birayê wî yê misilman jî xilas bî û dewlet serê dua wî. Ev çawa çêdibe? Exlaqê xweş. Exlaqê me xweş be, qenciya me feyda me bide insana, insan ji me re dua bike, me li xew de jî tê efûkirin. Bije rehmet dê bavê wî, Xwedê wî qayîm bike. Belê. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.